Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Kesên di van keliyan de li me temaşe dike her wiha jî guhdarî dike. Em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Em tê de bûne mêvanê gundê Rîhaniyê. Ji xwe di nava vê şînkayahanê de jî em li gel dayika xwe rûniştîne em wê nas bikin. Ji kû derê ye, di nava jiyana xwe de jî çi derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Ehle û sehlen ser çawa. Çawa ye rewşa te çi ye? Wala elhemdullah baş. Sax. Ka destpêkê em te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Edla ye. Ser çava yadê Edla. Yadê tu ji kû derê ye? Wala ez ji Xenamiyê me. Xenamiyê. Û tu li vê dera hanê mizewec î? E, li vê de mizewec im. Belê. Yadê ji min re behsa jiyana xwe bik bi giştî. Jiyana te çawa bû? Wala jiyana me, me kar dikir, em diçûn pembiya, me felehtî digirt. Belê. Me bîr îcar kirin. Zarokê min hûrik bûn, em ser meşrû bûn, me çikak dikir, kaş dikir, tefrî dikir, me hewaş dikir, xwedê karê we rê bexçê me hebû, em diçûn û dihatin û yanî berê xweş bû ji ana xweştir bû jî û tevî we rê jî em mebsût bûn, em bi wî karî gişî mebsût bûn. Welleh. Yadê niha li Xenamiyê bû cem mala malbata xwe, we çi dikir? Herî zêde hûn we roja xwe çawa derbas Em li Xenamiyê bûn, em jî keçik bûn, em ji xwe re giştin keçikê gund kişî dora 50 60 keçikên bi hev diketin. Çawîşê me hebû, em diçûn me mîs diçinîn, me çû çikak dikir, me rikaş dikir, av karana me dikirin û em esir dihatin malê, em gelekî mebsût bûn. Du birê me hebû xwene bûn yek camîî. Ana stasê felsefeyê û êdî jî sefê 80 xelas kir û nema xwend. Ana yek li Almanyayê yek li Nêmsayê û bi Xwedê can bavê min wefat kirine çûn rehmet li miriyê te jî bi û bi Xwedê el vê dera em û mala bavê min wa li dewletan û xwehê min li vir in sê xwehê min li vê derê ne em derin û tên cem hev û ne zêde. Erê. Yadê va niha birayê te di nava xwendinê de cihê xwe girtin. Te bi xwe jî te heya kîjan wextê xwend? Wela ê min nexwendî. Çima ya Di wexta me de zarokê keçik digot nerin eyb e. Di wexta me de ê gund ehlê gund digotin eyb e keçik herin medresa. Em neşandênê. Em ma nexwene de em umî ne. Xwesteka we tune bû meselen we nedixwest hûn jî herin bixwînin? Me dixwest. Me dixwest em zarok bûn tiştek bi destê me nedihat. Gund giş nediçû em jî wek hev hevala bûn. Ê herre wê herre, ê nere nere, wê çaxê çûn tune bû. Ana bûye adet, ana va keçikê min giştika xwe nedeyî. Her du lawkê min xwe nedene. Yadê niha te bi xwe te got xwendin te nedîtî ne wilo lê hezkirina te jêr hebû. Heya vê çaxê hanê va niha zarokê te giş xwendine. Em zarokê xwe giş elhemdullah her sê her du lawkê min î mezin bekelorya xelas kirin. Keçika min yekê bekelorya xelas kir û yekê yazda xelas kir zewicîne. Û a biçûk jî ê niha xelas kir û nisîb hat ser wan zewicîne. Her kê çûne malê xwe. Lawkê mana ê mezin li Almanyayê, ê biçûk mielimê Sînaayê li Dirbêsiyê yî. Ji xwe li mihela xwe yî û bi Xwedê bavê wan ji ser foksê û em jî karê malê dikin û heywan û mirîşk in û kulek in û. Yadê niha te hat vî gundî, te heyata xwe li vî gundî çawa dî? Destpêka wê ne zehmet bû? Xwedê ez hatim vî gundî wek em ji beled bên yanî erdekî sehra. Yanî bi me zehmet bû. Dûr bû, dûrî beled bû. Ê em ewidîn he zarokê me çêbûn de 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 me em ewidîn yanî ana cem me tebîî ye xweş e. Em gelekî mebsût in elhemdullah. Mere dielime li kîjan deverê bi li kû de bi wextê mere li wê de dimîne cibarî mere dielime. Erê wan. Niha ca karê te ya dê te çi kar dikir? Ji xwe te behsa pir tişt destpêkê got pûş bû. Pûş em wextê em keçik bûn me pûş da hev li mala bavê xwe. Bes piştî em zewicîn me pûş neda hev. Bûn kom û derxistin xelkê dikirin kom û tanîn em neçûn. Ê zarokê me çêbûn êm em neçûn pûş. Û jê pêv jî ana kule çend kulekê me hene em ê wextê mastê me pir bê penêrê me em dikin dew. Em davên xesalê dikilên. Û wextê penêrê me tune bin dikin penêr. Û a bi vî şikilî û çend heywanê mirîşkê me hene û karê malê û bûka min jî karê xwe dike û zarokê xwe û awa rê derbas dibe erê. A muhim çi ye meîşet tê derbaskirin? Bi çi rengî bi çi hawî bi derbas? Elhemdulillah tê derbaskirin û gelek em mebsût in û xweş in. Belê. Yadê niha bexçeyê te û evê te jî tune ne? Na wele me bexçe çênekirî. Dema berê de we çênedikir? Dema berê me bexçe çêdikir her sal me çêdikir. Tu bê çi me diçand? Heya bi fisteqa. Ê bes anha bexçe tune yê, ev hebek tarê me hene em ji xwe re av didin û nede dolim erdê me heye em ser rezaza av didin xetasê me heyî û zarok jî ji xwe re derin karê xwe û tên û xwedê em jî li malê ne û em karê malê dikin. Erê. Yadê niha ji bilî pûş, ji bilî xwedîkirina heywana, tedî çêkirina mast û ev we çi kar dikir? Xwedê ev karê me bû. Ev kulek bûn û mal bû, heywan bû. Ew terşî karê pembiya bû. Hûn diçûn pembo jî? Em diçûn pembo me hewaş dikir, me rikaş dikir, me tefrî dikir. Yanî karê me giş ev bû. Carna zilamê me yanî me xwarin jêr dibir me alî avdan dikir. Avdana berê al û ha bû niha deyar bû wan ha bûyî deyar yanî rehetî çêbûyî. Xwedê yanî hema tu bê çi kar bû me dikir me alî misaeda zilamê xwe dikir me karê xwe dikir. Ya dê niha ez bêjim tu negiha ser wextê kehrebe tu nebû ne wilo? Na. Karebe em çavê xwe vekirî karebe heye. Û av? Ava me hebû bîra me di hewşê de bû a mala bavê min. Me bi ewil Xitêm keçik bûn me bi dewla dikişand, bi neqla. Piştî wê dînemo derketin, me îca dînemo bera bîrê da û jê pê vî îca va em hatin vê derê xetas û bîrin û ava ha tirwazê. Yanî destpêka wê wextê we ji bîr dikişand ne zehmet bû, hûn kengî radibûn we çêdikir? Em pê mebsût bûn, di hewşê de bû, ava malê bû ho. Ava malê û me çû sadla xwe dadigirt û me tanî hundir. A ev karê me bû. Eh. Ya dê niha zehmetî hebû di dema berê de? Na, berê xweştir bû. Te bi xwe jî zehmetî nekişandiye? Na, me zehmetî nedît elhemdulillah. Me çi kar dikir em pê mebsût bûn. Yanî em û keçikê hevalê xwe em gişt tev de bûn, em diçûn karê çolê, li cem me wek dawetê bû. Em pê mebsût bûn, em dihatin malê, erê wan. Belê. Ya dê niha di nava kar de te dît tu bike ne kimere dixwaz piçikê xwe rehet bike, çayekê vexwe, qehwekê vexwe. Wextê we di van tişta derbas dibûn? E, me xwarin ji me re me bi xwe re dibir, me çayê dibir, xwediyê erd, xwediyê erdê em cem wî dişixulîn ji me re carê çaydanek çayê, çaydanê mezin tanîn. Me nê mala me giş li hev rûniştana me çaya xwe vedixwar, me xwarina xwe dixwar. Em ê ravana ser xwe me nê car şixulê xwe bikirin. Belê. Wextê navber di we qala çi dikir we behsa çi dikir? Xwedê em keçik bûn em digihan hev em ji xwe re dipeyivîn hema çi dihat ber. Qala ana her tiştî dikir. Me qala her tiştî dikir. Erê we. Belê. Ya dê niha li kêlek wê jî meselen we stran guhdarî nedikir, çîrok kes tunebûn bi we re bibin alîkar. Xwedê çîrok tunebûn bes hema me ji xwe re li çolê cahila hineka ê zanibûn distran û me jî ji xwe re wan re dilîran. Û a ev, hew, wekî di tu yanî yekî li nav me rûnê û çîroka ji me re bêje ew tune bû. Tu negîhaşt meselen pîrka te kalkê te wan çîrokên berê? Pîrka min kalkê min kalkê xwe nedî rehma Xwedê lê be min pîrka xwe dî. Pîrka min jî mezin bû em jî cahil bûn em lê venedhewiyan. Em ji xwe re ya li kar bûn ya li gerê bûn a karê me ev bû. Erê wele. Niha jî yadê meselen di nav zarokê te keçikê te wan de Te ti carî qala berê ji wan kiriye? E, ez ji wan re dikim. Niha tu çawa ji min re qal dikî te ji wan re jî gotiye? Ez rûdinê me dibê me wa kirî, me ev kar kirî, me pembo çinî, me tade dî, me em dibetilîn, em diteebîn heya êvarî bes em mebsût bûn. Yanî berê ji ana xweştir bû. Ana yanî çiqwa malê îsên hebe jî nefsiyayî ne mirtah. Ana zarokê me giş li dewletanê, her yek li derkeyî, Me re nema têr hevdu dibînin. A ana yanî zehmetî bi vî hawî heyî. Bes hema. Te gelek kar kirin û te zarokê xwe mezin kir, te cîlek neh da ava kirin. Ji xwe te jî te got yanî wextê hezkirina te ji xwendinê re hebe te zarokê xwe jî bi xwendin kir. Te çawa tensîq dikir di wexta xwe de? Te kengî kar dikir, te kengî zarokê xwe bi xwendin kir, te kengî wan mezin kir? Zarokê xwe dişand vê derê medresa vêr heya dibûn ê şeşa hefta. Jê pê vi basek li gundê me hebû. Diçû dirbêsiyên zariyê xwe dişand beled. Li beled uca min ji wan re istaz jî digirtin. Min ji wan re bi heq istaz digirtin. Min digot bera zarokên min şatir bin, bera binecihin. Û elhemdulillah giş necihîn û giş şatir bûn û giş xwendina xwe baş kemilandin. Ya dê niha pirsekê ji te bikim. Te çima nehewland tu xwe jî fêr bike, tu xwe bielimîne? Ê ewil em Te rê wan nedaye. Ji xwe destpêkê te nexwend. Wê çaxê adat û teqalîd hebûn. Piçekî tarî bû. Me ji wan re istaz digirt. Me istaz ji wan re digirt. Ê min min nizanîbû. Di wexta me dê em zarok bûn, em ne fehman bûn yanî em bê mêr li here medresê. Û wextê em mezin bûn jî îca bû mal û zarok û zilam û karê malê. Yanî kar ser me giran bû. Nema me karîbû bixwendaya. Bi vî hawî em umî man. Belê. Erê wan. Niha ez tişkî din bêjim, di nav gund wan wextê hûn li hev rûdinên, hûn li hev dicivin, hûn qala meselen tiştekî nakin ji bona îro meselen filan gundî em ê ev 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 bikin. Na. Kes. Karê we bi hev ir wan çênedibû. Em li hev rûdinên, em ê bîskê herin cem hevdu rûnên. Bîskê ev ê bê tu çawa yî ve îro te çi kar kir îro min penêrê xwe kelan îro ve adinê bê welem. Qala karê xwe dikin ê Qala karê hew wekî di tişkî di cem e tune yî erê wele. Belê tu ya bo we çawa hevdû dî? Yanî ya bo li vir û tu jî bi xwe li Xenamiyê bû. Em keçik bûn, em çûn hewaşê me pembo çinî li cîkî. Mala apî wî bi me rê li hewaşê bûn. Û qey tê gund dibê wela ez ji xwe li jinikê digerim dibê va qîzek camêra min dîtî li Xenamiyê mê her û Xwedê nisîb kir û ez hatim. Yanî berî wê te wî nas nedikir, te wî qet nedîtibû. Me hevdû nedîtibû. Belê. Hatin ez dîtim û qey Xwedê nisîb kiribû û ez hatim vir. Belê. Ya de adat û teqalîd wan wek xwe bûn ya hatin guhertin di nav vê malbatê de? Bi Xwedê wek xwe ne. Yanî hûn her yek ji eşîrekê ne, ne wilo? Em her yek ji eşîrekê ne. Ez Kişlanî me û Azîzî. Belê. Niha adat wan nehat guhertin, hûn wek xwe bûn. Wek xwe bûn. Ez ku diherim, ez ku dibêm, ez ku çawa bikim, çilo bikim, bi zilama rûnêm, çilo bikim, mêvanê min bên, ez çi çêkim, ez bi destê xwe im. Îşê xwe ji min nîne. Ya dê niha dawetên we yî berê çawa bûn? Dawetê me yî berê. Daweta te bi xwe çilo bû? Daweta min xweş bû. Daweta min rokê berî berî dawetê bi rokê te me digot êvara hinê yî. Ewaya cîhaz lê dixist heyanî vê şevê. Wê şevê ew mêvanana giş li gund radiketin û sibê îca wê car di lê xistana nanê xwe bi ser dana heya esir bûka xwe tanîn. Belê. Yanî niha we firavîn jî çêdikirin ne wilo ya we şîv çêdikir we çi dikir? Firavîn çêdikirin nan çêlek şerjê dikirin û nanê xwe çêdikirin û ew mêvan gijî bi nan dikirin. Belê. Eh. Erê we. Niha yadê tu giha ser dawetên rojên heftiyek sax dawet bû. Na. Li cem e, li cem e. Dayika te dîtibe, xwişkek te mezin. Li gundê me, li gundê mala bavê me sê rûya me lê dixist. Sê rûya li cîhaz dixistin. Hek dev bû, hek çi bû cem ekter şî dev bû. Li defê dixistin. Sê rûya em diçûn. Uca carna jê gund mezin bû. Du dawet, sê dawet li dû hev çêdibûn. Yanî em gelkî diteebîn û me gelkî kêf dikir. Nedê di rojên wê dema hanê de gelek dayik ji me re behs dikin. Dibê cîranê me yê li gundên derdora me, Dost û hevalên me yên bajarên dîtir bin dihatin cem me bi roja diman. Erê şevder diman, daweta xwe dikirin, xelas dibû wê îşev li vir cem me bana. Mesel wê birê min çend ke xortê hevalê xwe baniya, min ê jî çend keçikê hevalê xwe baniya. A diwerê, a diwerê heya gund ew mêvanê wê malê giş hiltanî. Ma mal nikare mêvanê xwe gişî hilîne. Û wê sibê her kê ravana taştiya xwe bixwaran, xwe bixemilana ew car dihat bihatina mala dawetê. A werê bû. Belê. Ya dê niha dema berê we çi xwarin ji wan çêdikir? Mesela ger dawet bi, ezîmak bi, tiştekî bi. Xwedê wek mersela anha bû. Mesel tê birinca xwe çêki, tê goştê xwe çêki, tê birxula xwe çêki, tê hebek zelete li ver çêki ev bû. A anha îca mesel xwarinê xerîb derketine me re çêdiki. Ne wek berê, berê û anha ne wek hev dibûyî, anha zêdetir bûyî. A mersele ev e. We nanê sêlê lê dixist, nanê tenûrê? Me nanê tenûrê lê dixist. Her sibe me tenûra xwe dada. 15 20 nanê xwe me lê dixist her nanek ahwa bû. Me giş ser hev kom dikir me tanî malê hiltanî. Niha nanê te jî wilo xweş e, mezin e. E nanê me kara min hebû. Kara min hebû min li destê xwe dixist heya nanê min ahwa dibû min davêt ser kara bi tenûra xwe ve dida. Erê wele. Ya dê te tiştek din nekirî di heyata xwe de meselen rûniştinê te di nav malbatê de we qala tiştinî kevnar nedikirin, dayika te qala tiştê berê nedikir. Xwedê dayika min jî min qala berê dikir digot law em çûn paleyê me wa kir û em teebîn û me kar kir û em jî ew jî wek mersela me pûş danîn ka hûr dikirin ka dînê wan hebûn ka dînê xwe dadigirtin awe rê bû wan jî me re qal dikir îca aniha em jî keçikê xwe re qal dikin awe a. Îca niha nifşê cîlê nû jî wê yekî jê kîr bêje ev bû heyata me. A a yekê jê kîr bêje. Belê. Êdî ez te fêm dikim heyata te xweş bû tu pê mebsût bû tu kêf wilo kêfxweş û mirtah bû. Elhemdulillah erê wele xweş bû heya niha jî elhemdulillah ez mebsût im. Kula min lawkê min li dûrî min e hebkî pê bi min tadeyê û ne zêde ew. Înşallah di rojên pêş de ew ê jî were di nav we de ger cejn bi eyd be tiştekî din be. Înşallah em dê belkî havînê were ziyara hema em wî bibînin. Erê wele elhemdulillah vanê digiş dora min in keçikê min du dil Hesekê ne û yek li Amûdê nêzîk in. Her her em xwaz tên cem me e ne der rûya dimînin û derin. Niha zarokê wilo biçûk jî dora te nin. Na kêfxweş nabin. Çawa kêfa min bi wan tê zarokê layê min in. Ez ji wan hez dikim yanî em bikarin ruhê xwe dibe ruhê wan xin. Erê wele. Rast e. Ya dê saeta te xweş be ez kêfxweş bûm. Hê min te nas kir me jiyana te jî nas kir. Ser çavê min re hatinê û ji wir heya vê derê bû her siya ji wê de heya vê de ser çavê min. Silavê xwe li gişa dikim. Ehle û sehlen camnê. Sax bi Rebbî saet xweş be. Ehle û sehlen. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike û guhdarî dike bi hêvî me we demekî xweş û geş dabin derbas kirin. Ta vê keliya henê ji bona we dibêjim bi xatirê we.